Sala yekemîn ev e nêzî du meh in parêzer, malbat û şandê nikarin biçin Îmraliyê. Vê rewşê çawa şîrove dikî? Belê, ji xwe mavê mafê girtiyan û mafên hiqûqê hene. Di hiqûqê de ewan mafana çêkirine. Her girtiyek dive divê hukimlî be, divê girtî be ferq nake. Mafê wî heye ku dem bi dem bi malbata xwe re, parêzerê xwe re, di derdorên xwe re têkiliya dayne. Ew qanûna em bêjin înfazê de hatiye çêkirin. Rêberê gelê Kurd ji xwe em dizanin ku hingî belê Girava Îmraliyê diya hatiye rehînkirin wê demê vir ve tu car li gorî qanûnê em bêjin mafê wî yê hevdîtinê, yê parêzeran, yê malbatan heta bêje mafê yê ragihandinê hemî yanî mektûb bêjî, telefon bêjî her tiştî bêjî nehatiye bikaranîn. Astengî her dem astengî hatiye derxistin. Lê belê em zanin ku hingî pêvajoyê dest pê kiriye. Dîsa tecrîd berdewam kiriye. Aliyê parêzeran ve berdewam kiriye. Tu car parêzer bi rêk û pêk neçûne hevdîtin bi muvekîlê xwe re nekirine. Malbat heman demê dîsa wisa. Lê lijneyên yanî heyetên demê jî dem bi dem em zanin ku diçû eva du mehe neçûne. Astengiyek wisa derketiye holê. Eva aliyê hiqûqî zagonî ve em bifikirin ji xwe dijî hiqûqê ye, dijî qanûnê ye, zagonê ye. Di hiqûqê de cihê wî tune. Lê li gorî rihê pêvajoyê, çûyîna pêvajoyê em binirxînin. Ji bo ku ev pêvajo bi pêş bikeve, wek tenduristî bi pêş bikeve, here serî ji xwe sêrî de jî me digot, divê Şert û mercê Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan guncav bin. Aliyê em bêjin heyetê ve, aliyê malbatê ve, aliyê parêzeran ve, aliyê rewşenbira ve, akademîsyenan ve, aliyê rojnamevanan ve her wekî din divê şert û merc çêbûne heta roja da ku ev pêvajoya li gorî rêziknama xwe, li gorî rêbazên xwe pêş ve biçûya. Lê mixabin heta roja îro jî ev sal nîvekî jî derbas bû li gorî şikla li gorî vê pêvajoyê tu car em bêjin hevdîtin çênebû. Heta niha heta roja îro jî ev astengiyana em bêjin derketin holê. Divê demildest Heyeta Îmraliyê here ser serokatî re hevdîtinê bike, parêzerê wî herin, malbata wî jî herin, rewşê wan hîn bibin. Ji bo çi ev pêvajo em bêjin heta roja îro xitimîk çêbû, hatiye rawestandin, fikr û ramanên serokatî jî bê girtin. Ji ber ku aliyê serokatî ve gelek em her dem tînin ziman, gavên gelek gelek dîrokî jî hatin avêtin. Ji ber vê jî dibê desthilata akp û MHP'ê sêrî de çawa soz dabûne gel, dabûne Em bêjin raya giştî gorî wê sozê xwe jî tev biker. Em dikarin bi kurtasî vana bînin ziman. Gelek spas. Suala duyemîn, Di vê pêvajoyê de ku Dewlet Bahçelî dibêje bila statûye bidin, lê tecrîd giran dibe, ev nakokiyê navan hikûmetê çawa dibe yanî? Belê ji xwe sêrî de jî nakokî di nav hikûmetê de hebû. Yanî Dewlet Bahçelî tiştekî din ê digot, Erdogan xwe ker dikir. Lê belê em bêjin berdevkên Erdogan, şêwirmendên Erdogan her dem dewsa Erdogan diaxivîn tiştê zef jî neeyînîn dihanîn ziman. Ev jî nakokiyek di nav wan de serî de jî hebû. Dewlet Bahçeli serî de rast e got Rêberê Gelê Kurd bira werê meclîsê, bira werê nûnertiya partiya xwe bike vê derê biaxive em vê derê meselê ser zemîna meclîsê çareser bikin. Eva meseleyeke hiqûqî ye. Her wekî din tiştê bi wî awayî got lê mixabin heta roja îro jî em bêjin gorî wî ya tev negeriyan. Rast e, ser muzekere muzekere serokatî ye. Yanî serok nebe ji xwe ev pêvajo pêş ve nediçû. Aniga hevsengî tune, denge tune, wekhevî tune. Em bêjin hikûmet her tiştî dike lê belê Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan tu tiştekî nikare bike. Wê derê de hevsengiyek bê dengek heye. Belê Dewlet Bahçeli tîne ziman Koordînasyoneke aştî û em bêjin vê pêvajo siyasî vê pêvajoyê bê avakirin, serokatî jî werê serê wê koordînasyonê lê belê daxuyaniya Devlet Bahçelî di nav xwe de jî çelişkiyê dihewîne. Çawa dihewîne? Devlet Bahçelî heta roja îro digot temam statûya Rêberê Gelê Kurd dibê. Kifş be, zelal bibe, statuya hiqûqî çê bibe da ku ev pêvajo pêş ve biçe lê belê daxuyaniyê wî yên vê daviyê dîsa nakokî di nav xwe de dihewîne. Çima dihewîne? Tenê ji bo em bêjin berdana çek, tenê ji bo tasfiyekirina rêxistinê divê ger ku serokatî bibe koordînasyon ev tu car nayê qebûlkirin. Mesele mesela çekberdanê tenê nîne. Mesele anka mesele mesele em dibêjin meseleka sed salî ye. Ji ber vê jî Rêberê Gelê Kurd dibê hiqûqa wî ya bê zelalkirin, dibê statûya wî bê qebûlkirin, ser bi gorî qanûnekî zagonekî ve bê qebûlkirin da ku wî çaxî Rêberê Gelê Kurd gorî pêvajoyê, gorî rihê pêvajoyê, çûyîna pêvajoyê tev bigere. Ger wisa nebe, statûya Rêberê Gelê Kurd kifş nebe, ev pêvajoya tu car jî pêş ve naçe. Dewlet Baxçelî di nav xwe de jî çelîşkilî, nakokî xeber dide, ev ji tu car jî nayê qebûlkirin. Gelek baş. Belkî li şûna ku gavên zagonî bên avêtin, tecrîd giran dibe. Vê rewşê bi çawa girê dide yanî? Belê, yanî ji xwe hêviya me, hêviya gelê me jî ew e ku di aliyê qanûnê ve em bêjin serokatî eva pêvajoya ku pêvajo ku serdema yekemîn, qonaxa yekemîn êdî xilas bû, ew jî rawestandina çek bû, tasfiyekirina em bêjin aliyê çekî ve tasfiyekirina rêxistinê bû. Êdî derbazî qonaxa duyemîn ba, qonax ji serokatî got, êdî aliyê qanûnê ve, zagonên ve guhertin çêbin ser zemîna meclisî. Qanûnên demkî, em bêjin qanûnên înfazê de guhertin çêbibe her wekî din. Li gorî êdî ewana li gorî rêxistinê qanûnekî nû derdixin, êdî ewa ser meclîsa mezinê meclîsê tê axaftin. Lê belê mixabin heta roja îro di wî aliyê de astengî derketiye. Eva nayê qebûlkirin. Eva Xitimandinekî derdixe holê. Pêvajo pêş ve naçe. Yanî aniga tecrîd ji ber wî berdewam dike. Hingî qanûn çênebe tecrîd li gorî keyfa li gor li gorî keyfa wana berdewam dike. Çawa bixwazin dilê wan çawa bixwaze berjewendiyê wan çawa be pêwîstiyê wan çi çi tişterî bibe bi gorî wî tev digerin ji ber wî tecrîd berdewam dike. Yanî îro em bêjin îro ke Qanûn derketana statûya Rêberê Gelê Kurd kifş bûya zelal bûya tecrîd berdewam nedikir. Ji ber wîya tecrîd berdewam bêqanûntiyê tecrîd berdewam dike. Qanûn tune vê gavê. Rast e qanûna înfazê heye ewna me sêrî de ji bo eva 27 sal e dijî vê qanûnê tev digerin lê belê divê li gorî sekna serokatî, rewşa serokatî qanûneke taybet derê. Rewşa serokatî statûya wî ya hiqûqî zelal bike da ku eva tecrîta ji holê rabe. Heta qanûn derneyê statûya Rêberê Gelê Kurd zelal nebe, kifş nebe, evana tecrîtanayê berdewam tecrîtê bidine berdewamkirin. Ji ber wî ya sa em bêjin carê carekî tecrît dertê pêşiya me. Kingê dilê wan bixwazin serokatî çend meha jî nahêlin kes serokatî re hevdîtinê bike, ne parêzerê wî, ne heyeta em bêjin dem Partiyê ne jî malbatên wî ya. Gelek spas, sualên min qediyan. Ha ev bûn. Tamam. Gelek spas.